Belê, li ser vê babetê, li ser alozbûna rewşa aborî li navçeyên bin kontrola rejîma Esed de vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Reşad Silêman serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê gotûbêj dikin. Bi xêratina te dikene birêz Reşad, 11 sal bi ser rewşa xirab û ya şer li Sûriyê derbas dibin. Piştî hifqeyî sal niha çi şiroveyek ji rewşa Sûriyê re tê kirin? Di destpêkê dikerem bikim. Spas gelek memnûn. Bi rastî yanî rewşa Sûriye bi tevî rewşek xerab e yanî ziman û tabîr nema karibim wesfê wê temamî bide ji xerabî û paşveçûnê û paşvevegeriyê û têkçûnê û yanî rewşa hawlatiyê Sûrî îro rewşek gelekî xerab e mixabin. Sal bi sal ber paş ve digere. Yanî ew hêvî û amalên hawelatiyê Sûriya ava dikirin li ser vê şoreşê û li ser mane û nemana Beşar el Esed û rejîma Sûrî bi rastî ne wek hêviyê dihatin kirin hat encam dan. Belê Yanî her bi her sal bi sal 11 sal yanî 11 dereceyê xerabûnê û paşveçûnê û têkçûnê hawelatiyê Sûriya tê di jiyana xwe derbas dike. Îro di rewşek yanî bê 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 em bêjin berê wê bi kur be yê nema tê naskirin yanî di nefeqekî tarî de yê. Jiyana însanê Sûrî yanî wextê miletek xelkek li welatê xwe de birçîbûn û nexweşî û irhab û tawanbarî û kuştin û heps û zindan û tehcîr û yanî hew jê xirabtir wê çawa be. Baş e birêz birêz Reşad yanî beriya demekê dihat gotin ku rejîma Esed bi serketiyo serketiyo propaganda jêr dihate kirin ta ku rola xwe wekû berê hem li ser asta herêmî hem li ser asta navdewletî bibîne. Lê niha rewşa aborî li navçeyê bin kontrola rejîma Esed de roj bi roj aloztir dibe û ji herifandinê jî nêzîk dibe. Yanî ev yek tê çi wateyê gelo rejîma Esed ketê çi qonaxekê de di dema niha de? Yanî bêguman rejîma Esed îro di qonaxa herî xerabtirîn de ye. Çimkî yanî jiyana wek me got destpêkê jiyana hewelatiyê Sûriye tiştekî diyar çav yanî welat aborî di asta aborî de, di asta siyasî de, di asta ewilkariyê de, di asta azadiyê de, Îdia yanî berhem nemayî, nema hêz û berhem û qewet û hewkar cihê re nemane eger însanê Sûrî karibe jiyanekê derbas bike. Di di sînorê herî nizm de ji astên jiyana însên. Belê yanî her û her ev rejîmana Wê propaganda ji wan re bê kirin. Yanî ev rejîmana ne Esed ne ê berî bû bi rastî yanî wextê em binerin li şoreşên çêbûn û buhara erebî em çê yanî piçekî paş divegerin em ê bibînin yanî teva van enzîma van rejîma dixwarîbûn misteid bûn cahiz bûn amade bûn welatê xwe bifiroşin xera bikin dem bidemirînin talan bikin lê ne misteid dibûn kursiya xwe bidin. Yanî welat û herifandin û xerabûn û kuştin û demara însan û binya tehtî a welat tev di ket ber têkçûnê di û xerabûnê di û kuştin û demarê di liqaa berberî wê kursiya rejîm ji destê xwe berne. Tu ji ber wilo tê bîra me wextê dibêje dibêje Imel Esed ew herq el beled yanî Fa ew xelka hatine derbas bûne helbet ew quwet û hêzê anha li pişta Esed disekin, li pişta rejîma Sûrî ew in ê propaganda jêr dikirin û ew in ê di parastina Beşar el Esed kirine û hedefa Baş li ser axaftina te birêz tu dibêje rewş li navçeyên bin kontrola rejîma Esed roj bi roj xirabtir dibe û ji her kesekî re diyar e bê xelkên dibin yan jî li navçeyên bin kontrola rejîmê de çawa jiyanê dikin bi zehmetî nikarin nanê Nanê xwe yê rojane dabîn bikin ji bilî bilindbûna em bêjin kerestên xwarinê, dermanan û. Pêdawîstiyên jiyanê yên sereke bi giştî û te behsa alîgirên wê alîgirên rejîmê kir. Alîgirên rejîmê bi xwe jî êdî nema tehmûl dikin vê rewşa xirab. Niha li navçeyên bin kontrola rejîma Esed em bêjin banga mangirtinê tê kirin. Yani ev yek çi wateyek jêr heye? Bi taybetî derbarê alîgirên rejîmê yên ku propaganda jêr dikirin. Belê ew yanî helbet berdewamiya xerabûnê û berdewamiya tunebûnê û berdewamiya birçîbûnê û yanî duh û du du firnê nan tenûrê nan li Şamê hatine girtin ji ber mazot tune. Yanî welatê ku av lê nebe û kehrebe lê nebe û mazot lê nebe û nan lê nebe û jiyan lê nebe yanî ew welataya wê wê çawa be. Helbet miletê mayîn hundirê Sûriya de ew ê xweragir bûn. Hinekî yanî di vê merhelê de aramî sebrek derbas kirin, tehemulek kirin. Lê ev roj gihayî yanî qonaxa dawî wek mişterko yanî destpêka yê de gihayî asta herî nizimtirîn a heger bifecire yanî biteqe nema tê tehmûlkirin. Ji ber wilo tu dibînî wayî li Swêda yanî mudaheratê Swêda, xwepêşandanê Swêda û yanî tewrat e. Di gumana min de, nerîna min de ev haleta, ev rewşa Sûriya têr derbas dibe wê ne tenê mangirtin be, wê şoreşek nû dîsê ev şoreş wê gûr bibe û wê vegere bi sebebê van hewkarê xerab û û tunebûn û birçîbûn û malwêrankirinê yanî. Yanî hew hewelatiyê Sûrî giha dî dereca ku nema nema tê tehemulkirin, nema kare xoragîrê peyda bike ji xwe re. Baş li ser rûxandina aboriya Sûriyên bên li ser helwestên navdewletî yan jî helwestên welatên ku hejmûnên wan hejmûna wan li Sûriyê heye. Bi taybetî mesela bêjin Amerîka, Rûsya, Tirkiye. Wê helwesta wê di vê derbarê de gelo wê bi çi rengî be? Yanî wek encama vê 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 rewşa Sûriya û ew planên ji derve hatin danîn ser Sûriya, Sûriya jî beşek bêguman di warê rewşa temamê Rojhilata Navî de û Sûriya ji wan welatên di bin çavên van van hêzên anha li doriya Sûriya nin Sûriya dabeş kirine nav xwe de û her yek helbet ji bo berjewendî û mesalihê xwe û li gor wê nerîna wan, li gor wê menzûrê mesalihê xwe teamulê bi wez'ê Sûriya dike. Ji wan re ne muhim e bi rastî wek wek encamê heta roja îro ji me bi kifş bûn û xuya bûn, diyar bûn. Ji wan re ne muhim e jiyana jiyana hewelatiyê Sûrî. Ji wan re ne muhim e emin nebe û birçîbûn hebe û xerabûn hebe û Sûriya ma Sûriya xerab bûye. Baş evana vedigerin ser ew mesaîlê siyasî. Berê Kurd dibêjin eger deve dikeve kêr lê pir dibin yanî Sûriya wek welat anha ketiye. Ji ber wilo her yek di nerîna berjewendiya xwe re wê danewstendinê bi Sûriya re dike. Lê temamê yanî çîrokê û em bêjin di daîre û gorepana a siyasî de yanî haletek têkçûyî, halet el fewda el arîma weke bi erebî jê re dibêjin, el fewda el heddame a la yezal ew Rewşeke tevlî hebe. Belê. Zor spas, zor spas ji bo yê serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê birêz Rişad Silêman îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftinên te.